بله تماشاوانین هیجان مجاری ام بردوام دکن سیاست زان اکادمیسین پروفسور دکتر احمد özerci İstanbul میوانی من اهل بجارتنا سروک پارلمانتویا ترکیه روشا پارلمانتویا ترکیه یا ایرو ام دی لگل بریز özer با خفن سلاو ریز که احمد اهل بجارتنا سروک پارلمانتویا ترکیه بردوامه گرا دویمین نها گرا یکم ده کسنها تهل بجارتن تو کاندیدیا نومان kurtulmuş bu serokatya parlamentoyu çavadınır. Parlamento seçimleri demeyelim. Bu meclis başkanlığı seçimi. Eva helbijartına Büyük Millet Meclisi Başkanı seçimi. Helbijartına seroke parlamentoya Başkanlık seçimi. Evet. Rasta helbijartına seroke parlamentoya Türkiye. Bele tu çavadınır xine bele fermo. Parlamento seçimlerinde aşağı yukarı 16-17 tane parti Neziki 16-17 parti ketin parlamentoyu naha 6-7 namzet şehrine bu serokati le prani de deste hevpeymana komar daya de gera yekem de neyhel bijartın jid gera seyem de numan kurtulmuş devi ve seroki nuye parlamentoya ligor destura Türkiye de gera yekem de düjesi de her ikim 400 parlamenter desbidin tene 323 parlamenterin hevpeymana komar heye le de gera seyem de کسی کو 300 parlamenteran derbas bike evi be seroki parlamento jiber be em dibêjin numan kurtulmuş de be seroki parlamentoy nu Biraz özer giringiya seroki parlamentoyu. Giringiya seroki parlamentoyu di sistema destilatiya Türkiye'de çiye? aslında bu sistemde divi sistemi de sistema serokomari de en büyük etki rolamazın desalatımızın da desti serokomar de ya rola parlamentoyu permazın nine le dema serokomar jeheman partiye be dikare be biryarnameyan welat bireve be o dikare hem yasan jider bixem jiber veye ki hevpeymana komar prani bi destxistiye o derxistina yasayı dece perskerek der nakeve seroki parlamentoyu de protokolü de pişti serokomar vek kesi duyemin te hasbandın gelek partiyin cuda de parlamentoyu da hene jibo derxistina hene ki yasayan da pırsa lehev hatine yanji dema buyerin mazın rudan jibo hemu parti be hevre tev begerin eva rola seroki parlamentoyu giringe brez numan kurtulmuş hem akademisyene profesör aboriye و هر وها سروک پارتیا کی سیاسی بوجه بره ازمونوی سیاسی جهیه و کساتیا وجه کساکی نرمه جبر و ام دبیجن هل بجارتناوی ام ارنی دبینن لی ددم پیشتا ام به هفره همو تماشا بکنه یا دویم جیم سروک parlamentoyu her çend endam partiye be lgor yasay dibe be ali be İru CHP jiberku Kılıçdaroğlu de CHP'da ne bu parlamenter naha Özgür Özel bu vek seroki grupe hatı bu helbijartın vek numan kurtulmuş dema serdana vikir go ame namzete xwe derxin le eğer numan kurtulmuş be ali tev bigere evet dibe ku gera duyem de piştgiriya wî bikin evê jî nîşan didem partiyên siyasî ku di parlamentoyê de hene taybet
evin fraksiyona xwe hene wek HDP, İYİ Parti, MHP ew hemû li parlamentoyê hene ji ber vê yekê hem partiyên Hevpeymana Cumhur û Hevpeymanên Millet û Hevpeymana Ked û Azadiyê jî ev sê alî eger Numan Kurtulmuş bikaribe her sê aliyên bê alî birêve bedê puanên baş civakê û parlamentoyê werbigire hê nehatiye hilbijartin dema hate hilbijartin dê em ê karên wî binirin û em ê bikaribin carekê din binirxînin. Brez özernuha de hemû sisteman de bêguman hevahengiya li parlamentoyê gelek giring e. Hevahengiya parlamentoyê gelekî giring e. Niha Numan Kurtulmuş wekî tê destnîşan kir. Ezmûna wî akademîk heye, ezmûna wî siyasî heye. Konuşabilir misiniz acaba? Hinek dengê xwe bilind kin. Ezmûna Numan Kurtulmuş ya akademîk heye, ezmûna Numan Kurtulmuş ya siyasî heye. Her wiha kesekî nerm tê naskirin. Tesîra vê yekê li hevahengiya parlamentoyê çawa dibe? Evet. Ya bu tek başına Numan Eva tenê nekare Numan Kurtulmuşa li vê derê ya ev hem ahengiya nava parlamentoyê giring e kesên ku dîsa helwesta serokkomar li vê derê giring e. Di sîstema nû da hemû tişt girêdayî serokkomar e. Ew çi bêje gotinên wî çi be wiha tevgerçê dibe. Em li benda du tiştan e gelo Brez Erdoğan ji vir û pêve dê gavên demokratîk bavêje maf û azadiyan gelo ji di wê warê de nerimbûnekê çêbe yan jî dê tundtir bibe. Em dixwazin zêdetir nermî hebe. Eger ev hebe ev jî dê karîgeriya xwe li parlamentoyê bike dê rêvebirina Numan Kurtulmuş bike. Ji xwe wezîrê nû yê dadê jî got em ê destûreke nû amade bikin û hilbijartinên herêmî jî li pêş me hene. Brez Erdoğan ji bo qazançkirina van hilbijartina du waran de gav bêje. Yek ji wan aborî ye îro dolar sadî heft hember lîra Tirkiye nirxê xwe bilind kir. Eva giring e dîsa enflasyon heye her wiha Mehmet Şimşek û Kurdekî Batmaniye niha bû wezîrê darayî û gencîneyê berê jî ev postê wî hebû. Armanca anîna Mehmet Şimşek ev e ku dixwaze peyamekî bide bazarên cîhanê ji ber ku ew wî nas dikin dixwazin aboriyê de serrastkirinekî çê bibe. Dema ev sîstema aboriyê çê bikin ji ber hilbijartinê naxwazin civakê zêde tengav jî bikin di warê aboriyê de. Aborî mijareke giring e niha di rojev de. Xala duyem jî taybet di warê maf û azadiyan da gavên ku bên avêtin hinek berê jî min amaje pê kir. Wezîrê nû yê dadê ku nû hatiye hilbijartin dibêje em ê destûrekî nû bînin rojeva parlamentoyê. Eger li gor vê yasayê ji bo çêkirina vê destûrê hemû aliyên civakê bixe nava vêkar û ji jêrva dest bi çêkirina vê destûrê wek saziyên sivîl zanîngeh çê bikin ev destûr dijî dewletê welatiyên xwe biparize yan na. Xala sêm jî ev destûr ji bo çareseriya pirsa Kurd dê çi bike ji bo çêkirina bingehekî vê ji bo gelo gav bê avêtin nê avêtin ji bo vê jî girin ji ber ku destûr duwarê netewî dibe bê alî be û hem jî diwalê dîn de dibe pêwîste bê alî be. Ev destûra na heye niha alîgir e alîgirê olekî ye alîgirê netewekî ye
eğer de destûra nû da gavên divê û alî de bên avêtin ji û peyamên germ bo Kurdan ji bên dayîn ev be rola serokê parlamentoyê jî de civakê de de nermbûnekî firahbûnekî başbûnekî çêbe ev be sebeb ku geşedanekî aborî jî çêbibe ji ber ku aborî girêdayê yasaya girêdayê ecbo bazırganın derve ben Türkiye yanjı parayın derve bige Türkiye pevisi heye ku serdesiye yasaya hebe ev dve dere da rola parlamentoya giringe o ev dve partiyin dinji bikevin nav ve kare o rola numan kurtulmuş dve dere giringe. Brez özer her vahat zanedi proseya hilbijartini de. Li Türkiye zmaneki tünd hatebkaranin edebiyateki tünd zmaneki tünd ev prose xlas bûtu hêvî dike ku li parlamentoya Tirkiye qada siyasiya Tirkiye'de nermbûnek peyda bibe? O bekleniyor daha yeni. Em çavere ve deken he haftiyek çebuye Brez Erdoğan de axaftina xwe balkonê de got ez ê bibim ser komarê 85 milyon welatiyên xwe lê gotinek heye divê meriv kar binêre ne ku gotinê em ê ji vir pêve em ê temaşayê kar bikin gel hinek tiştên ku li ser wan çêbûne hene ji bo ev nermbûnekî çêbe divê şaredariyên bajarên Kurda de çi bikin gelo qeyyûm hatibûn danîn ji bo va qeyyûma de çi bikin helbijartinên herêmî li pêş me hene hene serokên hin partiyan di zindanê de ne dadgeha mafên mirov careke din got hevserokên HDP'yên berê Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek da mafên wan hatiye bin pêkirin gero dê pabendî vê biryarê bin yan ne ji ber ku parlamentoya Tirkiye biryarên dadgeha Awropa erê kirine vana cibicî nakin divê civak vana hemiyan temaşa bike gelo di zimanê wan de jî nermbûnekî çêbe çênabe gelo pengavên nû yên nerm diwarê maf û azadiyan da hen gav bên avêtin neyên avêtin de civak vê çavere dike wek we jî amaje pêkir helbijartin dawî bû divê ev zimanê tund êdî ji aliyekî bimîne û AK Parti jî divê warê de gavên baş o civakê bigîne hev divê warê de gav bavêje o civakê baş bike eger ev tengezarî berdewam be aborî jî baş nabe ji ber ku aborî eger baweriyekî bûye hawayê çêbibe çareser dibe aborî girêda eger ji derve pere sermaye ku ji derve were aborî baş dibe ji bo vê jî pêwîst heye li hundir hinek gav bên avêtin. Spas bote Brez Profesör Doktor Ahmet Özer ji Stenbolê mêvanê me.